Guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM temaşevanên me beyanî baş ji bo we tev dan ji kesên ku bi awayekî zindî li me guhdar in Derya FMê re 103.5 yên ku temaşeyê me dikin Derya rûpela me re Bûyer Erebî careke din ne silav rê ji bo we hemiyan beşê xwe yê hevdîtinî ji gulava sibehê em bore parve dikin. Heyva Cotmehê heyva pimba ya taybet e ji bo hişyarkirina li dijî nexweşiya penceşêra pêsîrê ku ji hêla Neteweyên Yekbûyî ve hatiye destnîşankirin. Heyva Sora Kurd jî îro me behsa karê bikin di vî alî de ku berê navendek wê yê taybet bo vê nexweşiyê hebû niha û bejî hatiye veguhestin ji bo nexweşxaneya girê ku Telasîmya û Penceşêrê li bajarê Qamişlo. Taybet jî em karê vê navendê ji nêz ve bişopînin. Ji bo vê mijarê jî Hediye Abdullah Rêveberiya Nexweşxaneya Girêk Penceşêr û Telasîmyayê wê diriya telîfonê re mêvana me be. Siba te bi xêr. Roj baş. Roj baş gelek spas. Destpêkê em ji beşê we yê taybet bi penceşêra pêsîrê dest pê bikin. Hinekî behsa karê bikin û gelo çawa dimeşe karê vê vî beşî taybet di nexweşxanê de. Niha navenda em bêjin ji bo penceşêra pêsîrê zû eşkerekirina wê li pêş ku vekiran seretanê sedî. Ev heya nêzî 5 sal heyva sora Kurd vekiriye. Ji ber mixabin penceşêr bi giştî sal ji salê hejmara nexweşê penceşêrê zêdetir dibe û bi taybet penceşêra pêsîrê li cem jinan dereca yekem a ji nav belavbûn û hejmara ya herî zêde ya ku zêdetir dibe. Ji bo vê yekê jî ti navend nebûn di giştî herêma Cizîrê de. Ti cîhaz nebûn ku jin berê xwe bidinê de û taban em yê behsa bê pere dikin. Ji ber te dîtin hene derfetê wayî malî madî têrê nakinî yanî ku her cihekî taybet sûret digirin. Wexta bê pere bê ew astengiya ha ya milê madî dirabê. Ev heye 5 sal heyva sora Kurd ev navend vekiriye. Lê ev heye nêzî salekê ji destpêka vekirina xesta penceşêrê. Û telasîmya me ew jî bo weke beşekî ji beşê xestê û karê xwe weke berê berdewam e yanî pêşwazîkirina van nexweşên ha û sûret ji wan têne girtin Alavên li vî nexweş alavên li vî beşî taybet de eger em behs bikin yên taybet de bi pençeşêrê we çi alavin hene? Niha ew bi giştî du cîhaz hene ku vê nexweşiya han şikere dikin. Cîhazê îko û cîhazê mamo. Mamo yanî ew jî her halat in. Hin lazim mamo bigirin, hinek lazim îko bigirin. Bi giştî niha hin ê gotên bes dilê xwe bixine cih de em îko ji war digirin. Ji ber îko tehda wê nîne. Yanî ne ne eşea foq ne eşeaya eşea sîniyê ye. Fe tehdayê ser laş nîne. Emwac foq sewtiyê ne. Heger di îko de afik nexweşîk girêkek tiştek hat xuyakirin wê demê doktor mamo jî digire. Û hin nexweş hene ê ku zêdeyî çilî bê doktor ji derve ew dîtibin şeka tişna birbin gorî fehsa nexweş tiştên ba derketibin yekser wa tiştên mamo em mamo ji wa digirin. Yanî ew jî halat in. Baş e birêz Hedî eger em behsa amar û hejmarên li Re xwe bikin li vî beşê taybet de yê bi penceşêrê eger em behs bikin ji destpêka vê salê ve heta nînha çiqas rewş we tomar kirine? Ji destpêka salê ve heta niha 1208 sûret hatine kişandin ji nexweşa re ji jina re û di nav va jina de jî 15 ji wa Nexweşiya penceşêra pêsîrê yanî serê sedî not em gorî sûret tekîd dikin ino penceşêr e. Not û neh jî tekîd dibê di sûret de lê heta serê sedî 100 dorê tekîd kirin duavê ew nexweş xezayê ji wê girêka har çêke. Fe hejmar 15 bû. 15 rewş tenê heta înha tekez bûne. Rewşên giran di nav xwe de hebûn? Niha 15 kes derket nû hat teşxîskirin. Yani weke bêşek kanser e. Yani îcabî ye. Al egleb ino serê sedî not û neh penceşêr e. Belê. Hin ji wa di astê ewil de bûn, hin ji wa di asta siya û çara de bû. Gorî mezinbûna girêkê, şiklê girêkê, cihê wê. Baş e. Xizmetên ku hûn ji van nexweşan re pêşkêş dikin tenê ew sûretê hûn digirin yan jî li rex wê derman tiştên dîtir hene hûn pêşkêşî wan dikin? Niha li cem Melxestê îlac kîmawî heye. Ji giştî nexweşê pençeşêrê re. Niha di nav va nexweşê han de evê pazdehê ku hatiye eşkerekirin 15 yanî 15 derket bare nexweşî heft ji wa piştî sê çar heyva vegerihan cem xestê û ciraatê xwe kîmawî li cem dibînin. Ew teban niha çawa ye wexta hat teşxîskirin penceşêre piştî xiza ku tê kişandin divabê ew girêka hat cirahiyên jê bibe piştî cirahî îlac kîmawî ji wan dibe. Ji wa 15 heft hatma ew heftê dî dibe ku mesela îlac kîmawî ji wan nelazim bê. Di merahilê ewil de bê û niha bê belavkirin û derdora wê girêkê sax hatibê jêkirin. Ve hewce neke nû doktor ji war xita îlacî nedê nabê îlac kîmayî ji war dibe. Baş e. Bi giştî zêdebûna van hejmarên ku niha jî me behs kiriye sedemên ku ev nexweşî sal bi sal hejmarê wan zêdetir dibin penceşêra pêsîrê taybet li cem jinan. Li herêma me sedem çi ne gelo ku ev qas belav dibe? Em bêjin lîstika bi xwezayê ya ku dibe yan gemara di xwezayê de ya ku dibe yan xwarinê ne xwezayî yê ku em dixwin. Yanî berê gelek hejmar kêm bû ji ber giştî taybet jiyana li gunda jiyaneke em bêjin xwezayî bû hem xidra bê hem fêkî bê. Hem goşt bê hemû yê malê bûn bê ku ev hormonatê ha bin. Ev muelebatê han, mewadê hafiz yê di nav de, gemara di di hewayê de em bêjin sedema wê jenetor bin, sedema wê zêdebûna seyara bê, qirêja di hewayê de bi giştî yanî gelek sedemê wê hene. Gelek sebeb hene ku Yanî em bêjin nexweşiya penceşêrê zêde bike. Bes yanî ya ewil û talî em bêjin nexwezayiya me ya ku bûyî ya di duwa gemara di hewayê de ya çêbûye û gelek sedemê wê dî hene. Qonaxên vê nexweşiyê li cem jina nexweş gelo heta digihêje û asta ku metirsîn ser jiyana wê çêdibe eger em behs bikin. Nexweşiya penceşêrê bi giştî dema ku em bêjin di asta nexweşî di asta xwe yekê û di duwa de bê. Belê. Yanî hesaniye em bêjin tedawiya wê û hem nisba rehetbûna wê jî gelekî mezin e. Lê mixabin dema ku nexweşî em bêjin di laş sax de tê belavkirin Yanî hingî zehmet e dimênê îlaca wê yanî kêmkirina êşê û hem piçek zêdebûna emrê nexweş yanî heta ji dest wa were yanî piçekî bihêlin nexweşî zû yanî zûtir neşixulê. Teban em bêjin her tişt ya ewlekarî tedbînê yanî emr e herê destê Xwedê de ye em bêjin. Ya di dowa nefsî yanî bandoreke gelek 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 mezin ser nexweşa yanî hin nexweş dibînê tên cem me îlaca xwe dikin bi giştî nê bes penceşêrê. Taybet cem jinayê penceşêrê û yê malzarokê nexweşên cem wa derdikeve. Hin nexweş hene tên ev 10 sala ev nexweşiya han bi warê ye. Hin nexweş tên bi wa 14 sal Hûn nexweş yanî hê di astê destpêkê de ye û moralê wa û nefsiya wa gelek zehmet e yanî xilas dibe em ê bimirin yanî ti hêviya wan namênin ti hêza wan nîne ku bêje em dikarin bi vê nexweşiya han ew ti behwerî nîne ku ev nexweşiya han îlaca wê heye. Fe mixabin yanî ev hemû bandor dike ser nexweşî dibînê belkî Ne belavbûye jî di laş de lê ew nexweşê han zêdeyî di sal de jiyan nake. Fe nefsiya nexweş roleke gelek mezin dilîzê de îlaca wî de. Belê. Eger em behsa vê heyvê bikin, heyva cotmehê ya li ku ji bo hişyarkirina taybet ji bo nexweşiya penceşêra pêsîrê ye. Di vê heyvê de taybet çi tê xwestin ji jinan bikin û şîretên we ji bo wan? Niha em di salê sax de her rojekê di salê de em dibîne ku her jinek her û her hişyar bê ji vê nexweşiya han kîja rengî de her heyvek jin ew testê ji xwe li malê çêbike. Jin li ber eynkê disekinê mêzê ne heger tişteke ne normal ferq pêsîr ji pêsîra dî hebe. Gelek em bêjin xal hene heger yek ji wan meselen dît ew jina han berê xwe bide cihê teswîrê û sûret bigire ji bo dilê xwe bixe cih de. Ev yanî fehsa heyvê heyv bi heyv were çêkirin. Ya di duwa salê carek fehsekê jî çêbike ji ber çi xwe zû were şikerekirin baştir e. Ew bi taybet yanî em bêjin di vê heyva han de em ji ber yanî heyva em bêjin hişyarkirina dijî vê nexweşiya han e em bêhtir zêdetir dikin heger semîner bin. Museqifên sihî hene di her nuqatê her navend ê heyva sora kurd. Her wer ev weke semînera weke mesêca ji bo hişyarkirina vê nexweşiya han didin. Lê di vê meha han de weke em bêjin hemlata çêdibê, hemlatê hişyarkirinê bi taybet li gunda cihên ku em bêjin hişyarkirin tê de hindik e, jin kêmtir berê xwe didin em bêjin van navendê han û sûretan digirin. Yanî di nav bajara de heta astekê ev Em bêjin hişyarkirina hatiye belavkirin, jin tên serdan dikin, sûreta dikişînin. Lê li cihê dûr em bêjin gundê gelekî dûrî bajara ku înternêt lê peyda nebe, belkî hê jî ew naskirina ha ji ser vê nexweşiya han yan çawa hişkerekirina wê çênebûye fe bêhtir berê xwe didin gunda em ev tîmê han. Baş e. Hemletên we yê bê taybet ji bo belavkirina ger em bipirsin broşor bin li kampan taybet jî wê hebin hemletên hişyarkirinê? Niha li giştî kampa nuqatê heyva sora kurd hene û di vê heyva han de yanî li giştî navenda broşor tên wezahandin hem em bêjin heta di wexta em bêjin ev tîmê han derdikevin Gelek cara di nav gel de yanî li sûkê bên, li şarean bên yanî digerin va broşer re ha dozayîna. Belê. Gelekî spas li dawiya ji bo te birêz Hedî Ebdullah Rêveberiya Nexweşxaneya Girêk û Penceşêrê ku li gel me bû. Eger tu bixwaze tiştekî di dawiyê de bibêje zêde bike kirim bike. Em dixwazin weke bangekê bê, weke hişyarkirinekê ji tevahî jinê me re ku her û her yanî em bêjin pirsa xwe bikin salê carek vî sûretê han bikişênin ji bo ku em karî bin vê nexweşiya han hem hejmara va nexweşiyê han kêm bibe li cem me û hem heger derket jî di astê kêmîn de bê û karibe ku xwe jê rehet bike û bi hêvîna tenduristiya jinê me bi giştî tenduristiya civakê her û her baş be. Gelekî spas. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navbera kurt li hêviya me bin.